Kiriye hew tiştekî din e. Ama ti kare erdê xelkê bibe, fa wê doxê quwetek mekin gerek te tê vedê. Wa îlla wê quweta tune bê, Xwedê dê çî te de ekip te re bê no wa meke. Okey. Fa em di kitabê Încîlê de em dibînin Mesîh doxo beryolî ovê di du hatin cemgên de erwah tê dobîn. Erwah tê dobîn xelk alem di nê gîjê direvî. Serî wan didîtin kesî newîrî dikelek gendiya re biçiyo. Xwe serî wan kana edwanî pîs bîn erwahê necîs pîs yanî şeyatîn di wan da bîn fe çi dikir xelkê cê direvîn digot xwe medin ber wan aqilî xwe medin ber xêrê lano quwetek şer pîs heye wê însana wana tê vedane û doxê wana hatin têvendan hewna xwe sahî nekin ya ji xwe tune bin çi dikin rêkê hîn pê dine fe hewa arwahna dikevine însan û dêlê însan Çi tiştî pîs heye hîngî bike. Fe em kê her û qesatê bixwînin em sakin hele hel Mesîh kone eşxasê ê rihî pîs necis tê de rizgar bike tehrîr ke kone wê eşxasna xilas ke lêna hel em ê di mu'min bi Mesîh Mesîh sultan dayî me ino em wê eşxasna ji gendiya re dua bikin li me yekin xilas bibin lêna Fe timî em bi we re dibin hicêb weraq mezderî vana çi ye Jam şeytên de xêre lanu sihir in wanokî ye û Xwedê ne mihtacî wê tiştî kone şûr kê bike wê ew çê bibe. Feske niha em kê qisatê bixwînin ji Încîl Mette Îshahê.